Berti berti kurban berti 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 hayran berti kuma male kumel min ra berti xama dile xwera dilke xwegir heta pîrokê çi dest min gir berti berti kurban berti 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 hayran berti. Ava bira germa keli, ava bira germa keli, serpeya bu Hazret Ali, ez şum deslin gevi kali, godle ve ma dünya vali, berti berti kurban berti, berti berti hayran berti. Mîvanên hêja ji navenda Platforma Kurdên Anatolî Navîn Pêkan TV ve giştika silav dikin û îvara we xweş be. Îro nehê citmaya 2025 yanî nehê Ekîmê em bi bernameka dinê taybet mîvanên mala we ne. Pêkan dehê citmehê yanî Ekîmê 2025 de li bajarek Göteborgê hate avakirin. Berî em derbasa bernameyê xebin ez dixwazim du mesaja bidim. Wek hûn jî dizanin so dehe citmahê û wê rokek û Pêkan li bajarê Göteborg hatibû avakirin. Lê mixabin di eyn wê rokê de 2025 de qetliamek li Anqere li tren îstasyonê çêbû. 103 kes bi bombe teqandinê hatin kuştin. Di van nav 103 kesan de du kesên ji Kurdên Anatolî Navîn jî hebûn. Şirîn Kılıçalp ji gundî Xelko ye, Qereşdaxê ye û Fatma Qerebulut ji gundî Qereqişlê bi kurmancî dibîm, Tirkî Qırıkışlê. Pêkan di şexsê va hurd hevalan de, va hurd însanan de va sed kesa bi bîr tîne û qetliama wan şermezar dike û ez dixwazim vê jî bêjim hîng va qetliama kê kiriye, kê nekiriye hîng dere meydana neketiye û qet sal ser derbas bûn. Mesaja me din jî çarî mehê citmehê çarî Ekîmê qetliameka din ji bo Kurdên Anatolî Navîn, jineka Kurdên Anatolî Navîn ku li bajarê Suleymanî yê Kurdistanê hate qetilkirin, Nagihan Akarsel û gendib xer rojnamevan bû, endama navenda lêkolînê jineolojiyê bû. Em vê jî bi bîr tînin bi vê münasebetê. Em derbas ser bername xebin, programa me li ser Pêkanê ye. Pêkan him şeşemîn kongre xwe çêdike û him jî salvegera avakirina dehsaliyê xwe pîroz dike. Em ê li ser Pêkanê, Pêkan çi ye, heta niha çi kiriye û li ser kongra Pêkanê deng bikin û bidin û bîstînin. Mîvanê me, mîvanê bername îro yönetici yanî rêveberê Pêkanê ne. Ez rejî rica dikim birêz hevsorekê Pêkanê Elî Fuat Gürsel. Elî Fuat tu bi xêr hatî bername. Serçava silav û rêz ji we re jî hevalên me temaşe dikin re jî. Spas. Spas xweş. Hevalê din rêvebirî ez dixwazim wana jî yek ji wan Muzaffer Küçükyıldız, Abdullah Kaya û Vedat Vural. Muzaffer merheba bi xêr hatî bername. Merhaba, bi xêr selamet. İyi yayınlar diliyorum. Eyvallah sağ ol. Kek Abdullah merheba bi xêr hatî bernama Pêkan TV. Xêr selamet êvar baş ji we re û ji temaşevanê me re jî. Birêz Vedat Vural ez bi te re jî bi Kurdî bim tu jî bi kijan zimanî tu bî bila bê tu jî bi xêr hatî bernama Pêkan TV. Merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Bernameyê me em ê him bi Tirkî û him jî bi Kurmancî binî bênî. Hevalê ku mîvan bi kijan zimanî dixwazin dikarin bi ewî zimanî xwe bidin îfadekirin an jî bi ewî zimanî berdewam bikin, deng bikin. Mîvaneke me yê din ê jin jî heye ew jî hetanî çend deqe ew jî tevê bibe. Ez ji birêz hevserokê Pekane Elî Fuat dest pê bikim. Elî Fuat me dî ku li Anadoliyê û îsal jî çûm îznê min dît sankî me çi nekirî an jî me nikarî xwe îfade bikinî em kînî çima hatinî avakirin. Tu dikarî hinek ji me re bi kurtasî destpêka pekane çawa bû, çima bû, dikarî ji me re hinek behsa wê bikî? Serçava spas Xweda Ahmet. Ez ji carek din silav û rêz dibêjim hemû hevala re. Bi rastî civakek hatiye perçiqandin yan taybetî Kurden Anadoluya Navîn heta 34 salî berî ve işte gunda hevalên me ya jî gundiyên me însanên me Kurden Anadoluya Navîn tene Kurdî bi kar tîna. Niha mesela ew asîmîlasyon bandore xebeqes xurt bûye tu terî niha gunda ya jî em ê dîbîzinî êdin Tirkî te kar anîn. Vî alî da tabi asîmîlasyon tehlikeyek pir mezin heye ser Kurden Anadoluya Navîn. Ya din ew sîstemik em tê de jiyan dikin yani wek işte dibêjin kapîtalîst modernîte civak hatiye perçiqandin wî alî da jî yani hembere vê sîsteme em ê dibênî gere em xwe kom bikin yani em xwe rêxistin bikin wî alî da hem hembere asîmîlasyone bisekinin hem jî wek me gotiye em nasnameyê xwe çanda xwe xwedî derkevin. Ta pêwîstê ew e wî alî da elbet pekan rastî îhtiyacek pir mezin bû. Em bêjin hevalê me Ewropayê jiyan dikin taybetmendiyên wana welat jî hebû yani welat jî siyasetê re mûjûl dibûn. Li vir jî hevdi dîtin îhtiyacek weng ser îhtiyacek weng xeber da me. Dawiyê jî me got em Kurden Anadoluya Navîn bînin cem hev wek em bêjin tabî gund xwe rêxistin kirine yani dibên ya köy dernekleri xwe ava kirine. Wî alî de me got em hîn xwe mezin bikin yani sîwanik wek çatı örgütü xwe bihesibîn. Wî alî de tabî 10 sal me pişta xwe îşt. Hundirê 10 sala da jî gelek tişt elbet hata çêkirin. Tabi em negeştin hemû Kurdên Anadoluya Navîn. Wî alî de elbette hen kemasî hebe tabi him aliyê me de him aliyê işte em bêjin sîsteme de. Fakat wek min gotî bi rastî pêwîstiyek gelek mezin heye yani îro jî tene em ne Ewropayê her çi qas me Ewropayê xwe rêxistin kiriye gere welat jî em wî ningî ava bikin. Mesela na hevalê me Vedat jî hundirê me de ye. Em ê dixwazin zat têkiliyê me welat re jî her tim heye. Çünkü dilê me jî li wir e. Yani însanê me li wir jiyan dikin. Jiyana wana em her tim dişopînin. Wî alî de ez dikarim vana bêjim kurtayî ez mafê hevalê din jî zêde negirim. Spas. Spas, spas dikim. Ez vegerim cem Muzaffer. Muzaffer ji destpêkê de hevalê li vir heman hemin giştî ji destpêkê de tu navdane û Muzaffer jî yek ji wan e. Muzaffer wextê em ben paş xemêz kirî 10 salan. Yekcara ez jî tu bîjime tê yanî te wê pêkane çir kiriye. Eger tu veng bi kurtasî qut ji me re bî pêkane çi kir? Teşekkür ederim. Yani Pekan veya sizin sorunuza geçmeden önce siz elbette belirttiniz işte Gar katliamını veya Nagihan Heval'in katliamını. Tabii bugün 9 Ekim Uluslararası Komplo'nun yıl dönümü. Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın nezdinde Kürt halkına uluslararası bir komplo dayatıldı ve bu komployla da Kürt halkı tasfiye edilmeye, belki yok edilmeye çalışıldı. Üzerinden 27 yıl geçmesine rağmen bugün Kürt halkı gerekli mücadelesini vermeye devam ediyor ve bugün daha değişik versiyonlarıyla işte gerek çözüm sürecinin getirdikleri gerek bugün Rojava'da tarafların takındığı tavırlar ki bugün belki konumuz bu değil ama bunu Kürt halkının çok daha iyi irdelemesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu komplonun da sona erdirilmediğini, Orta Doğu'daki bu projenin bir şekliyle devam ettiğini ve Kürt halkının da bu anlamda uyanık olması gerektiğine inanıyorum. Bireysel olarak düşüncem bir Rojava, bir Rojava'nın geleceği birkaç arkadaşın cezaevi süreciyle mukayese edilemeyecek bir seviye olduğunu, Kürtlerin kırmızı çizgisi olduğunu bir Kürt'ün unutmaması gerektiğine inanıyorum. Teşekkür ederim. Şimdi yani Ali Fuat Başkan başladı, açılışı da yaptı. PEKAN farklı bir nokta. Yani bir yerelden örgütlenme mantığı. Artı bir de biliyorsunuz ki bizim köylerimiz boşaldı. Yani özellikle Orta Anadolu'daki Kürtler bundan işte kimi araştırmalara göre 800 yıl, kimi araştırmalara göre 450 yıl önce gelmiş olan Kürtler. Ama bunlar kendi içerisinde, kendi dar bölgelerinde kalarak özellikle analarımızın mücadelesi sayesinde belki dilimizi unutmadık ve bugünlere kadar geldik. Ama biz son 30-35 yıllık süreç içerisinde özellikle yurt dışına ve büyük şehirlere geçişlerden dolayı çok ciddi bir asimilasyona tabi tutulduk. Yani biz bugün öyle bir şey yaşıyoruz ki Orta Anadolu Kürtleri açısından söylüyorum. Aynı evdeki 4 birey Avrupa'nın değişik ülkelerine dağılmış ve bunların çocukları biri Almanca, biri İngilizce, biri Fransızca, biri Danimarkaca veya biri İsveççe konuşuyor. Bunların birbirleriyle anlaşabilecekleri ortam bile kalmamış. Öyle bir noktaya gelmişiz ki köylerimizde de artık sadece yani bir nesil, bir nesil hadi olmadı iki neslimiz köyde kalmış durumda. Ve oraya gelip gidişler de azaldıkça bu kültür, dil, eğitim de tamamen kendisini bitiriyor. Yani ortak dilin bizim konuştuğumuz Türkçenin olması gerekiyor ki bu her ülkeye dağılmış kardeşlerin bile kendi arasında en azından akrabalık ilişkisini devam ettirebilmesi gerekiyor. Şimdi bu anlamda bütün bu eksiklikleri yani bizim Orta Anadolu Kürtlerinin kendisine göre elbette farklı koşulları var ve bunlar yıllar önce Orta Anadolu'ya gelmişler. Orta Anadolu'dan bugün Avrupa'ya göç etmişler. Bugün Avrupa'da hesaplarımıza göre yaklaşık 500 bin civarında bir Orta Anadolu Kürdünün olduğu söyleniyor. Bunun istatistiklere göre en azından 250 bini artık Avrupa devletlerinde vatandaş olmuş durumdalar. Böyle olunca da Avrupa Birliği ile de çok ciddi bir bütünleşme var. Şimdi bunun getirdiği ve bunları bir araya toplama, bugüne kadar yıllarca Orta Anadolu Kürtleri üzerine birçok yazılar da yazıldı, birçok kitaplar da yazıldı. Ama bunlar hep bir bireysel birer çalışma olarak kaldı. Biz mevcut olan bu arkadaşlar 10 yıl önce bir araya geldiğimizde bütün bu çalışmaları bir araya toplamak, yine daha akademik çalışmalarla nereden geldik, niye geldik, nasıl geldik ve şu andaki mevcut durumumuz nedir üzerinde araştırmalar yapmak açısından böyle bir platformun kurulması gerektiğine inandık. Şimdi evet biz de duyuyoruz. Dönem dönem söyleniliyor. İşte PKK ne yaptı bugüne kadar? Belki kendimizi çok iyi anlatamadık. Çünkü burada da Orta Anadolu Kürtleri bir arada yaşamıyor. Yani Avrupa'daki 8-9 devlet artı Kanada, Amerika'ya kadar dağılmış bir coğrafya. Burada da olabildiğince geniş bir coğrafyaya dağılmış durumdayız. Bunları bir araya getirmek ayrı bir problem. İkincisi biz Türkiye'de asimilasyonla uğraşırken Avrupa'ya geldiğimizde de bu sefer karşımıza entegre olma, entegre ismiyle aslında ikinci bir asimilasyona tabi tutulduk. Sadece dilde değil, Avrupa'daki entegre çalışmalarında da kültürel anlamda bu sefer sıkıntı yaşamaya başladık. Kültürümüzü kaybetmeye başladık. Düğünlerimiz değişti, yaslarımız değişti, geleneklerimiz değişti. Bakın ben bazen bakıyorum işte Danimarka'daki düğünlere bakın, düğünlerin bir bütünü neredeyse Arap kültürüyle yapılıyor. Yani elbette yakın halklar birbirinden dönem dönem kültürel etkileşim içerisinde olurlar ama Kürtlerin şu an daha bu seviyede olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu nedenle daha ciddi bir çalışma. Evet birçok eksiğimiz var. Yıllardır belki 10 yıldır bu mücadeleyi veriyoruz. İstediğimiz noktada asla değiliz. Ama şunu insanlarımız bilsin ki bu kadar geniş bir coğrafyaya dağılmış Orta Anadolu Kürdünü bir araya toplamak gerçekten 10-15 kişinin harcı değil. Bütün insanlarımız elinden geldiği kadarıyla bunu yapabilmeli. İzine, kendi köyüne gidip gelebilmeli. Burada derneklerimize gelip gidebilmeli. Bizimle iletişime geçebilmeliler. Bizler de bizlere öneri sunmalılar. Birlikte çalışabilmeliyiz. Yani biz bir sivil toplum kuruluşuyuz diyoruz. Ne düşünürse, fikri ne olursa olsun, ortamı ne olursa olsun bizimle her türlü belgeyi, bilgiyi paylaşabilir. Bizim de eksiklerimiz var ama biliyoruz ki bugün Avrupa'da Orta Anadolu Kürtleri içerisinde olabildiğince akademik çalışma yürüten de birçok insanımız var. Bunları bir araya getirmek bizim boynumuzun borcu. Bundan sonra da bu yolda biz elbette devam edeceğiz ama hep beraber, her birlikte yapalım diye düşünüyorum. Şimdilik diyeceklerim bunlar. Teşekkür ederim. Spas Malata. Kek Abdullah, yani Muzaffer pirse ama Muzaffer hinekî çerçeve ferah ina. Eger em ew bikinî ne Tirkî konkret bikinî ke wextê kem tînî pekane çir kirtiba dasanla da yani hewce heye kem minak yek yek bemcirnî me çi kir çi nekir. Yani ez dixwazim tu hinekî ji me re behsa wan bikî. Serçavan niha bêguman yani ew fikra ku tu pekane biafirînî jî bi tenê serê xwe serkeftineke. Yani tu ji welatê xwe derketî, ji Kurdistanê derketî, hatiyî li çola Qirşehîrê, li çola Konya belav bûyî û ew jî pê nekirî 300-400 salî şûnda vê carê jî hatiyî, ji wir jî derketî hatiyî li Ewropa belav bûyî. Û yek ku inisiyatîf girtî ji bo ku pêkane ava bikin, ew dane ber çavê xwe gotine ji bo ku em venda nebin, em hişmendiyekê, zihniyetekê biafirînin. Ew bi tenê serê xwe bi rastî yani serkeftineke, cesaretkirin ji ve re bi rastî serkeftineke. Pekane çi kir? Yani wek min gotî ji bo wî ve xemxwarin tişteke, ji bo wî ve saziyek ava kirin, komelek ava kirin serkeftineke. Ji welatên cuda, yani em bêjin niha li pênc welatên Ewropa pekan resmî heye û li welat çend welatê din jî temsilciyê pekanê hene. Yani wek min gotî milletekî xelkekî gusa veng li dünyaya belav bûyî tu bi şiklekî li ser nokteyekê bigînî hev bi rastî serkeftineke mezin e. Ji bilî wê jî Kek Abdullah ji te rica dikim li li ekrana meske veng kî xwe çax ke û berî me dê ber ekranê ve ha. Spas. Niha wek me gotî yanî ha niha ha wexta ku yanî hevalan giştike got niha asîmîlasyoneke polîtîkayeke asîmîlasyonê ya aktîf li ser Kurdan hatiye meşandin. Yani em giştik dizanin yanî bi Kurdî dengkirin li oqulan yasax bû. Ê ku deng dikirî mamosta lê têxist. Yani em vana giştika dizanin. Niha yani tu jî baş bizanî et umrî me de jî ê baş bizanin yani wexta ku em diçûn îlkokule li gundê me elektrîk tune bû. Li gundê me elektrîk tune bû, li gund bi tene asîmîlasyoncûk hebû. Yek karê asîmîlasyonê dikirî mamostê gund bû. Lê wexta yani weng bû û zimanê me jî em bêjin nehatibû asîmîlekirin. Lê wexta ku elektrîk kete gundan û û her male jî televîzyona ketê wê demê asîmîlasyonciyek kete her malê. Êdî ew çarok katkirin neman. Êdin ew sohbetên kal û pîran neman. Êdin ew sohbetê ku mîlet li odakê top dibû bi hev re deng dikir ew neman. Bi tene televîzyon hebû û zimanê televîzyon jî bi tirkî bû û kesekî jî netikarî li ber vê bisekine. Yani li ber ve gerek helwesteka helwesteka giştî helwesteka rêxistinî gerek bihata nîşandan. Yani pekek pekan jî ez bêjim dilopek ji wê ye. Yani em nabêjin pekan her tiştekî dike. Lê em ve bizanin. Em bizanin ew ziman, ew kultura ku bav û kalê me li çola Qirşehîrê, li çola Konyayê 300-400 salan parastine, êdî li ber vendabinê bû. Va 50 salî dawî da. Heger em bi awayekî rêxistinî li ber ve neskinin, heger li hemberî ve daxwazeka me newe, talebeka me newe, zimanê me venda bibe here. Yani îro asîmîlasyona di nav Kurdan de, taybetî jî a di nav Kurdên Anatoliya Navîn de êdî gihiştiye merhelaka pir pir bi tehlîke. Ji ber wê jî ez dibêjim yani fikirîna avakirina Pekanê, fikirîna em bêjin konsepta Pekanê dayî berxe û fikira ku zihniyeta ku Pekanê xastî ava bike pir pir muhîm e. Ji bilî wê jî te got konkret bêje, konkret ez bêjim yani em nizanin çima hatin Anadoluyê, çin hatin, kingê hatin, vanakî mijarên niqaşê ne, vanakî ne zelal. Lê yani Pekanê fîlmek çêkir, Lêger. Lêger yani ez nabîm lêger cewaba van giştika dide. Ama veger yani di vir de di vir de xebateke ku hinek em bêjin ser vê meseleyê veke. Çi hene, yani çi fikir hene, çi dîtin û raman hene li ser vê lêgere xast vê yani top ke. Aliyê din me goya asîmîlasyon heye û kultura me. Mesela cerokê me venda bûn çûn piraniya wan. Mesela kilamê me hatin qaydkirin. Çend bin jî yani 8, 9, 10 çi bin wek CD hat qaydkirin ku ji bo ku venda nebin. Li aliyê din mesela du salin Pekan li Danimarkayê festîvalekê çêdike. Ku li Danimarkayê yani Kurdên Anatoliyê pir in û her du salan jî festîvalên Kurdên Anatoliyê bi rastî. Serkeftî derbas bû. Yani ev jî nîşanê me dide ku yani pêwîstiya vê xebatê heye û vê xebatê jî pekan dike. Yani ya mühim fikra rêxistinbûnê ye. Yani hani bi Kurdî şoraka pirê xweş heye tu yê dest destan tişon, destî serçavan tişon. Yani helbet kesek bi tene nikane Kurdên Anatoliyê ji asîmîlasyonê xelas dike. Ama em bibin yek, em xwe bi rêxistin bikin, yani dengê me wê demê zêde derdikeve û mecbûr e ê li hemberî me jî me guhdar bikin. Bi vî avayê ez dibêjim yani PKK tiştêk kirî û tiştêk dike pir mühim in û bi vî şeklî min konkret kir belkî yani îmkana me tune em me çi kiriye giştikan yek bi yek bihêjmêrim ama ez niha bi qes bêjim. Spas. Ji rejî rica dikim ew nivîsa Saraç, Semîh Saraç ez dixwazim ji Mizafer pirsim hewce ez bixwînim ama te Orta Anadolu tabiri ile zaten coğrafi bir ayrılık yaratılıyor. Öncelikle Orta Anadolu Kürdü dememek gerekiyor. Elbette Irak, İran, Suriye, Özbekistan, Azerbaycan, Rusya gibi birçok ülkede yaşayan Kürtlerin kendine özgü karakterleri olabilir. Bunları bir araya getirmeye çalışmanın Turan anlayışından farkı nedir? Ben bunu da söyleyeyim. Sayın Semih Saraç Kulu'da iş Cutko'ya tahminim ya avukata jî ji partiyekê jî endamê belediye Qulakê bû ama kujan partî na nate bîra min. Kerem ke Mizafer qaldir rejî rejî rake nivîsê rake. Evet, yani Semih Saraç arkadaşımıza öncelikle hani bizi izlediği ve soru sorduğu için teşekkür ediyorum. Ama şu an açıdan da şu durumu da belirteyim. Yani bugün Turan veya Turancılıkla suçlanıyor olmak gerçekten çok hoş bir durum değil. Yani böyle bir durum bizim açımızdan söz konusu bile değil. Biz aslında bu soruyu ilk kurulduğumuz dönemde buna benzer soruları ilk kurulduğumuz dönem daha fazla duyuyorduk. Bu son 5-6 senede bu tarz sorular ortadan kalktı. Bunun sebebi şu. Yani şimdi coğrafi bölgedir. Evet, coğrafi bölge. Orta Anadolu bir coğrafi bölgedir. Kürdistan'da bir coğrafi bölgedir. Ama biz Orta Anadolu Kürtleri Kürdüz. Kürtlerin doğal hakları veya yaşadıkları sorun sıkıntıların bir bütününü Orta Anadolu Kürdü zaten kendi üzerinde yaşıyor ve bunun mücadelesini de vermeye devam ediyor. Ama biz insanların yerelden örgütlenmesi artı bu bahsettiğimiz kesimler, biraz önce de konuşmamda söylemiştim. 800 yıl önce ilk göçler var. Anadolu Selçuklu döneminde Konya Anadolu Selçuklu'nun başkenti iken Orta Anadolu'ya gelen Kürtler var. O günden bu yanadır göçler hiç bitmeden devam etti. Şimdi bu şekildeyken onların kendine özgün belirli koşulları var ve bu koşulların mutlaka biraz daha özensenerek, biraz daha pozitif ayrımcılığa giderek o sorunlarının giderilmesi gerekiyor. Artı eğer biz bugün bu soruya takılırsak, yani bu demokratik konfederalizmin bir gereğidir. Bu yerelden yönetimin bir gereğidir. Ben özellikle soruyu soran arkadaşa demokratik özelliğin ne olduğunu, demokratik konfederalizmin bir okumasını, dünyadaki yerinin ne olduğunu görmesini tavsiye ediyorum. Diyeceklerim bunlar. Teşekkür ederim. Ben biraz önce aslında Abdullah arkadaşım bıraktığı yerden bir iki noktayı daha değineyim. Yani buyurun, mesela buyurun. Ya bizim için Avrupa Parlamentosu'nda yapmış olduğumuz bir Orta Anadolu Kürtlerinin tanıtımı bugüne kadar Orta Anadolu Kürtleri açısından bir ilkti. Oraya Avrupa Parlamentosu'ndan dünyanın birçok ülkesinden Avrupa parlamenteri geldi. Ve bu parlamenterler bizim niye kurulduğumuzu, bizim ne istediğimizi onlara anlattık ve onlar da bundan sonraki süreçte en azından bugüne kadar böyle bir sorunu bilmediklerini ve bizimle daha yakından ilgileneceklerini de sözünü verdiler. Şimdi bunun dışında hiç saymazsak 3-4 tane en azından kitap bastık bugüne kadar. Çocuk kitapları bastık. Çocuk hikayeleri, çerok, o çerokları tuttuk. Biz yine bugüne kadar piyasada belki şu an Orta Anadolu Kürtleri adına müzik yapan belki yüzlerce insanımız var. Ama bu arkadaşlarımızın bir bütünün bile bugüne kadar okumadığı, elimizde belki yüzün üzerinde daha piyasaya çıkmamış eser var. Biz bu eserlerden en azından bir CD'lik bölümünü bile bastık ve şu an piyasada ülkelerde de dağıtıyoruz. Bunu da bundan sonrası devamı da daha fazlasıyla gelecek. Yani bunlar bitmiyor. Ben o nedenle biraz önce dedim. Biz tek başımıza bir yere yetişme imkanımız yok. Bütün arkadaşların ellerinde ne varsa belge, bilgi bize aktarmalılar ve herkes biraz elini taşın altına koyabilmeli ki daha unuttuğumuz, yaptığımız birçok şey var. Belki başlı başına 7-8 tane ülkede Orta Anadolu Kürtleri adına örgütlü olmak başlı başına büyük bir adım, büyük bir mesafedir. Bunu bizi izleyen bütün Orta Anadolu Kürtleri böyle görmeli, böyle bilmeliler diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Ben Vedat arkadaşa döneyim. Vedat, siz PKK'nı ne zaman tanıdınız, ne zaman katıldınız? Ben 2 yıl oldu tanıyor. Öncelikle herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Sorulara cevap vermeden önce bir iki hususu belirtip öyle geçmek istiyorum. Öncelikle kongre hazırlıkları var. PKK'nın 6. kongresini ve 10. yılını kutluyor ve kongreyi selamlıyorum. Bu anlamda da yine unutmadan yarın 10 Ekim Ankara Kar katliamının yıl dönümü. O günü yaşadım. O zaman stajyer muhabirdim. O kan kokusunu ciğerlerimize kadar, bütün iliklerimize kadar hissettik. Bu anlamda da katliamı kınıyor ve arkasındaki o karanlık yapıları da naletliyorum. Bu anlamda şunu belirteyim. Biraz önce bir soru soruldu ama şunu söyleyelim. Yani PKK'nın bir ihtiyaç olarak ortaya çıktığını düşünüyorum. Özellikle ben de bir Kürt bireyi olarak, Orta Anadolu'da yaşayan, Kırşehir'de yaşayan bir Kürt bireyi olarak, bakın şu anda konuşurken kendi ana dilimle kendimi ifade etmem gerekirken başka bir dille konuşmak durumunda, yani Türkçe diliyle ifade etmek durumunda kalıyorum. Bu bile aslında üzerinde çok böyle tartışılacak bir durum olmadığını bize gösteriyor açıkçası. Asimilasyon ortada, Kürtler üzerindeki baskı, şiddet ortamı ortada. Biz bir araya gelmeyeceksek, bir çatı altında, bugün PKK başka bir isim olabilir ama esas olan Kürtlerin dil, kültür ve ana dil üzerindeki birliğidir, çalışmasıdır, kültürel değerlerini korumasıdır. Bunun için de PKK bir hafızadır. Ben de 2 yıl önce PKK'la tanıştım. Canlı yayın sırasında takip ediyordum zaten. Ama şunu belirteyim, bir Kürt bireyi olarak uzun yıllar hep hayalini taşıdığımız, hep acısını taşıdığımız bir şey vardı. Neden Orta Anadolu Kürtleri bir araya gelmiyor, bir ortak platform etrafında birleşmiyor? Serzenişleri vardı. PKK'da benim için bunu ifade ettiği için, yani birliği ifade ettiği için, asimilasyona karşı bir duruşu ifade ettiği için kendimi PKK'da ifade edebileceğimi hissettim ve PKK'da bir gönüllü olarak, ekranda da, ekran yüzü olarak diyelim, ekoloji programları da aynı zamanda hazırlıyoruz. PKK'nın birçok alanı var, birçok yelpazesi geniş bir alan. Yani birçok arkadaş belki şey diyebilir, yani niye var diye sorulabilir. PKK bütün farklılıklarıyla, bütün güzellikleriyle herkesi bir araya getirebilecek bir geniş değer taşıyıcısı. O açıdan şimdilik ifade edebileceklerim bunlar. İlerleyen sorulara da dahil olurum tabii. Teşekkür ederiz. Ben ez vegerim cem Ali Fuat. Me got em him dehsaliya avakirina PKK'ê pîroz dikin, him jî di heman demê de PKK şeşemîn kongrexe. Li dar dixe. Tu dikarî hinek di derbarê kongre de agahiyê bidî em ê li Almanya dikinî li kujan bajariye û çawa bibe tu dikarî hinek agahî bidî û pevê munasebetê ma xelk jî bizane ku li ku ye û em xelkê jî dawet bikin. Başa spas hevalek pirsik pirs kiribû heval Ehmed ez jî derbarê wê dixwazim hinek tişta bêjim. Tabi pirs gere hebin yanî heval gere weng nexweş nenivîsînin ya jî yanî çünkü her pirs demek hundirê xwe de ê bên ya soru işareti yanî belkî nayê famkirin. Tabi Kurdistan parçek e rast e feqet taybetmendiyê Kurdan Anadoluya Navîn jî heye yanî hevala Muzaffer jî behs kir 500 salî çêbûye belkî herî nêzik ya jî herî zêde em ê baş nizanî yani dîrokek heye li wir sürgünek heye koçberiyek heye. Ji bo wê jî tabii ji bo me pir wate ye ya din gelê me Kurdistanê xwe diparêze yani hundirê ev daye zimana xwe çanda xwe diparêze tehlikeya herî mezin ji bo Kurdan Anadoluya Navîn taybetiye ye. Ji bo wê jî yani civakek cudatiya wî heye. Wî alî da gere ew were zanîn ji bo wê ez dixwazim elbet wek merak ya jî ebên ya işte heval merak kiriye pirs kiriye bi rastî ser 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 çava. Yani gere em got her gotine jî gotir bikin yani wî alî da sıkıntı nebe. Tabii em terin kongre dehe salî ya şeşyemin dehe sala jî pekan pişta xwe hişt. Tabii gelek pêwîst e yani pekan platforma Kurdan Anadoluya Navîn zatı rêxistin bûyîn pêwîst e. Yani em ê her tim dibêne mesela em gund gund taq taq mahle mahle em xwe rêxistin bikin. Ji bo çi rêxistin bûyîn pêwîst e? Mesela em bêjin işte Suriye em bêjin mehê qanûne aralık yani li wir ew Colanî ew ê Ahmet El Şara navê wê jî hate guhertin. Mesela wek işte em bêjin çete hate hesibandin. Ji bo wê jî îro mesela yek nav netewiyê yekîtî de mesela hate pêşwazî kirin. Ji bo çi ew nebûna hêz? Ji bo ku xwe rêxistin kiribûn. Yani belkî ew dûrûtiyê wana ew ê bên yani em zatî îdeolojiyê wana polîtikayê wana elbette tevlê wana nabin. Ama aliyê din jî tu eger bibî hez tu mesele xwe çareser dikî. Yani tu hînê zimanê xwe tu parêzî, çanda xwe tu parêzî. Wî alî de rêxistin bûyîn gelek gelek pêwîst e. Pekan jî zatî ji bo wê xwe rêxistin kiriye. Yani belkî rexne weng bibe ya jî pirs weng be pekan çima ew ê tiştek pêk nayênî çima wana nekir yani ji bo çi kemasî hincet em bêjin asteng çi bûn belkî ew pirs were hîn cuda be ez dibêjim cîda be. Ya din jî em tabii sala daha yemin e em sar zêde disekinin Almanya jî rêxistinek me jî pekan Almanya heye. Hevalê me Almanya duh jî civîna wana hebû. Yani hazirtiyê hemû jî hatin çêkirin. Salon me girtiye bajarê Nordrhein-Westfalen ew eyalet e. Grevenbroich bajarek çûk e nêzîkê Düsseldorf e. Salonek em bêjin nêzîkê 250 herî hendik 300 kes heytine. Her hazirî me çêkiriye. İşte xwarin û vexwarin, müzik her tişt me amade kiriye. Hevalê me Avrupayê jî yani çünkü ew Kongreya Avrupayê yani me xwe işte hevalê Apogoya me şeş dara şeş cî xwe rêxistin kiriye. Em bêjin em Norveçê heta Almanyayê, Hollandayê em bêjin heta yani Avusturyayê jî nûnertiyê me heye. Wî alî da Swîsre yani her dewletê em ê dixwazin xwe bigînin her derê. Hevalê me ji Avrupayê werin velhasıl Almanya taybetmendiyê wî heye heval li vir jiyan dikin. Tabii banga me ew e kî her Kurdan Anadoluya Navîn gere festival kongreyê de cî bigre. Kongreyê de em ê çi bikin em ê dehe saliyê xwe me çi kiriye çi nekiriye rexne hevala em bêjin pêşniyara hevala wana em ê şirove bikin em ê wana bên ya değerlendirme bikin. Pişta wê jî elbette rêveberiyek nû were avakirin. İşte hevseroke me were avakirin. Du sala carkê em kongre çê dikin gore rêzikname tüzüge. Ji bo wê jî tabii bi rastî barik jî giran e, barik jî pîroz e. Yani niha wek me gotî işte ebenê okyanusta fırtınaya karşı ebenê yelken açma ya ji hember ew sekinandin. Wî alî da tabii kare pêkanê gere insanên me gendî xwedî derkevin berî her kesî. Taybetî Kurden Anadoluya navîn li vir mesela têkiliyê me Kurden em bêjin Kurden Kurdistanê rojê heye. Yani wî alî da sıkıntı tune ye. Goya zimanê me zatî yek e. Em bêjin işte çand û nasname yek e. Wî alî da jî pirsgirî tune ye. Tane pêwîstî ew e ku işte tevlîbûyîn xurt bibe ya din jî taybetî hevalê me ciwan yani hevalê me xort her wiha hevalê jin gere tevlî bibin. Yani ek xwedî derkevin taybetî jin in ya jî ew pekane pêşva bibin ew ê ciwan in jin in taybetî. Wî alî da tabii ez yani banga min jî ew be hevalek dixwazin werin dikarin têkiliyê xwe re ji me re pêk bînin adres heye. Eger li vir nêzik bin derfetin wana nebe em dikarin wana heynin ya jî heynavti bidin. Wî alî da jî sıkıntı tune ye. Tabii wek me gotî yani li wir em pir pir çiqas em xurt bibin yani taybetî Avrupa'ya mesela nijadperestî jî Avrupa'ya pêşva diçe. Yani ew ê mesela Almanya'ya em jiyan dikin partiyek alternatif heye alternatif partî partiyek nijadperest e. Hembere insanên biyanî disekinin. Yani salana işte insanên wek Türkiye hatin, wek Kurdistanê hatin, wek Iraqê hatin li vir kede wana pir pir zêde ye. Îro mesela ew nijadperestî tehlikek ji bo wana jî ava kiriye. Ji bo wê jî yani taybetî Avrupayê jî gere em rêxistin bikin. Yani mesela li vir em bêjin Almanyayê Ali Fuat ez dixwazim biborin ez eger tu eger tu xelas bike ez dixwazim tiştek pirsim. Yani li vir em yani pekan em bêjin 10,000 endame wî hebe yani dewletin Avrupayê ew ê me re têkiliyê pêk bînin. Ew ê bên ki hûn çi dixwazin, em ji bo we çi dikin. Ez em ê bênê daxwaziyê xwe em ê bênê. Em dixwazin Kurden Anadoluya navîn ya jî bajarên Kurden Anadoluya navîn jiyan dikin taybetî em bêjin Anadoluya navîn em dibêjin li vir işte dibistan were vekirin. Yani derfetin veng em bêjin kütüphane werin vekirin. Ya jî ji bo xorta ciwana em bêjin spor ihtiyaca wana sporê were çêkirin. Wî alî de gelek pêwîst e yani însanê me tevlî vê kerwanê bibe ez wê bêjim spas. Spas yani mixwast ez bipirsim Kongrê adresa kongrê tam ku dere kijan bajar e tu bi kurtasî bê bêyî em ez derbasa hevalek din bim. Adrese sar malpere jî heye ez dikarim deqek heval Ahmet mezek Êval ekrana xwe dike li ekrana xwe dike Ali Fuat Ali Fuat li ekrana xwe dike ekrana. Xwe nabû. Êd bin alt yazê derbas te ew ki yazê derbas te bin ra. Alte Fruverş Almanca mı tune ya ez loma Alte Feuerwache Ahmet Alte Hartmann Alte Feuerwache Hartmann Wegstraße yani ew Straße tane ye zatı li wir grevim roşe kî were ew bêje Navi bajêr Navi bajêr eski itfaiye Tirkî erê ew ê rehet bibîne yani wî alî da ya din jî telefona me jî heye zatı Ali Fuat Navi bajêr ki Navi bajêr Ali Fuat Grevim broş Ali Fuat Navi bajêr ki bajêr Grevin broş Grevin broş Ha tamam spas spas Ali Fuat ew ke Erdal Boğa gotî şertên ew ke çine yani beşdarbûnê kongre çine. Şert eger tu Kurd bît Kurd Anatolî navîn bî ji we xêr şert tune ne helbet ku tu endam bî ku tu em bînî delege bî ew jî yani hem delege wek delege hem wek endam. Him jî wek Kurdekî Anatolî Navîn tu dikarî beşdar bibî û yek jî wek însanekî mîna Erdal Boga ji Norveç em dixwazin li vir dawet dikin, kerem kin werin kongre, eger ku natin jî em dixwazin têkiliyê bi we re daynin û em dixwazin bi hev re bişxulin, kar xebat bikin. Va mesajek me gav şunda mîvana me hêja Hozana Hozana tenê Kurdên Anatolî Navîn birêz Figen Figen jî hat em silavekê bi wê din jî Hozan Figen tu bi xêr hatî bernama Pekan TV. We bi xêr selamet dema we hemiya baş be û him hevalê li ser weşanê him jî hevalê ke li me temaşe dikin. Ez lêborînê xwe ji we dixwazim ez ne li malê bûm ez li derve bûm ez hinekê jî mam derengê ji bo wê ez ji hemê temaşevanên hêja û ji platformê lêborînê xwe dixwazim. Tabî bi vê vesîleyê jî ez careke din kongra Pekanê şeşemîn û sala diha, salvegera diha pîroz dikim. Him heya hevalê ke heya niha ket danî vê platformê, anînî vê merhelê, kar û xebat meşandinî û dengê Kurdê Anatoliya Navîn geştandin her çar parçe ya lê parçeyê Kurdistanê û Kurdên Anatoliya Navîn anîn bi organîzekirin dan, li ser çanda hunerê kar meşandin. Spasiyê xwe ji hevalê keddanî vê platformê dikim. Careke din ez kongre ji niha de pîroz dikim. Spas Hozan Êja. Berî ku ez pirsê xwe bipirsim ez dixwazim ji temaşewanan ji kesêk li me meze dike ez dibêm temaşewan belkî Kurd Kurdên miyana çûnan zêde fêm nekin bername parva kin ma bigêje pir kesa ya dudû jî got ewkê gotiyê Erda Erdal Boga gotiye nûnerê Norveç kî ye? Nûnerê Norveç hevalekî me ye, em ê na ji te re binivîsînin û em dixwazin tu jî bibî nûnerê me yê duduya. Niha heval giştika me pevê Kurdiya akademîk deng kirin. Min îsal anekdodek ez li gund min derbas kir. Ez dixwazim vê him bi we re him bi nîvana re parve kim. Hevalekî min em tevev mezin bûn, ew çû Almanya, ez jî hatim Danîmarka. Belkî me heta niha hevdu du cara sê cara dû. Hinekî yekî vengî tenkî bi henek çû jî ema yani kurmancî gund rind em dikir. Me veng sohbet kir, xal xatir hev pirsî tenkî derbas bû, got ez jî li we mês dikime, got ez jî li te mês dikime got. Ez jî got herû tim taqîb dikime. Cile ven çaxa min bû gola bi kurmanciyê me den kela got. Niha hevalê me jî bi kurmanciyê akademîk den dikine ji ber wê hinek rexne jî têne. Erê ez dizanim yanê 100% bi kurmanciyê me dengkirin belkî newe ewik ne mimkün be ema heta dest me re tê giştik em ê bi kurmanciyê ku Kurdên Anatolî navîn den dikin yek ew jê fêm dikin yanê anlamiş dikin em dixwazin den kinî lê yek bajar jî zehmetî wê jî heye ku me va got şinda ez vegerim hozana hêja Fîgene Tu jî zû wek di nav Pekane de yî, avakirina Pekane de yî. Pekane piştî çend sala Pekan jin jî ava kirin yani bi kurmanciyê Kurdên Anatoliya Navîn çê kirin. Va çing bû, çawa bû, tu dikarî ji me re hinek behsa vê bikî? Yani vaya wisa bû bi girişimê yani zaten berê jî wax gava ku Pekan hate darxistinê jî hevalê jin di nav de bûn him hevserokataliyê hevserokatiyê de him jî taliyê rêverberiyê de hevalê jin di nav de hebûn ema wek belkî ne tam bi organîze kiribe paşê du sê heval hatibûn cem hev Em jî ketinî nav vana. Me got din ma Pekan jin be. Pekan jin li ser vê esasê yanî li ser va esaskirina hate avakirinê ku pêwîstbûneke. Ku jin xwe bi organîze bikin, xwe bi rêxistin bikin, jin bi rengî xwe bi em bînî bi yapiyê Anatoliya Navîn bi car carna zimanî me, bi yaraniyê me, bi gotinê me, bi gotinê gundê me, bi henekê devokê me pêwîst bûn ku hew ku jinê Anatoliya Navîn jî xwe bi rêxistin bikin yanî xwe bi organîzekirin bikin. Êva pêwîstbûna jî xwestekek jî hebû. Heval hevala xwe kom kirin, hevala ket danê, me çû qamp çêkir, me çû dîsa bi navî pêkan jine em li gel jina geriyan, jin komê ser hev bûn. Tedî li ser pêkan TV'yê hevalê me bernameyê jina çêdikirin. Dîsa bi navê pêkan jine min li Fransayê li du dera min axaftin kir. Dîsa bi navê pêkan jine me li Almanyayê kampek çêkir û jinê me Anatoliya Navîn hatibûn cem hev. Tabî pir zişt bûn. Ama va yaliyê pratîk de û di yaliyê maneviyetê de, di yaliyê îdeolojîk de lazim bû kî jinê Anatoliya Navîn ji tirsê malê em bênî ji bin destiya feodalîzmê derê û xe bi xe rêxistin bike. Ê vaya jî mesela him ez nabêm jinê Anatoliya Navîn ne bi rêxistin in. Te dî şehîdê me jî hene. Jinê me di nav hereketa azadî de jî hebûn û jinê me di yaliyê siyasî de jî xort bûn. Ne ku bi avakî parçekirinê ez bêm mesela em jî parçek in ya jî em jî cuda ne. Na, tiştî wisa tune. Ama tiştekî pêwistbûnek heye kî jin ji bin wî gundatiyê derin û bi rengî xwe xwe di nav xwe de hevdu nas bikin. Cinsiyeta jinê nas bikin, îdeolojiya jinê nas bikin. Jin çawa dibin komal ya jî çawa dibin komeke muzîkê ya jî çawa dibin em bînî grûbeke din. Va pêwîstbûna hebû. Yanî me got madem di hereketa jinên azad de em bi reng û deng in, ênga em di nav xwe de jî bibin reng û deng û bibin rengekî bi rêxistbûne ya jî rengekî bi organîzekirin. Ji bo wê jî pir pir baş bû. 4 sal in hemin hemin pekan jin heye. Du sala berdevk ez bûm, min du sala nabar dayê. Yanî dîsa jî xebata pekan jine gerçekten li ser pir kesa jî bandor çêkir. Him bi riyê bernameyê de hevalên me bername çêdikirin, him jî bi riyê em bînî ku jinên Anatoliya Navîn xwe bi rengî xwe bi naskirin bidin, tiştekî pir pir cuda ye. Ji bo wê jî mesela em bînî Niha li vê rojê Cumertêrsê kongra me bibe, dîsa bangawaziya min ji hemê jinên me re ne, jinên him yê Anatoliya Navîn him jî jinên me Kurdistanê werin tev li vê kongrê bibin û em tev hev vê organîze mezin bikin û xurt bikin. Spas Hozana Hêja. Arîf Baş tu ma Elî Fuat piştî program li min bigere ji bo kongre te êdin te ew xwand nizam 20 ez vegerim cem Mizefer. Mizefer eger ku yani hevala pir tişt got Sankî ji hêlekê de jî yanî kêmayî ji hêla kêmasî ji hêla me de ye. Yani me çi nekiriye em îfade bikinî û me çi kiriye me çi nekiriye. Yani pir tişt hatin zimên lê tiştê ku kêmayî mayî tu dikarî temam bikî. Ya şeyi önce bir bu kongreyle ilgili herhalde bir kafa karışıklığı mı var? Bu şey konusunu bir tamamlayalım. Yani bizim kongremiz, 6. kongremiz cumartesi günü 11 Ekim günü Almanya'da Greifenbroich diye bir köy diyelim, Düsseldorf'la Köln arasında bir merkezde cumartesi günü saat 11'de yapılacak. Bu kongreye imkanı olan bütün insanlarımız davetlidir. Hiçbir şart gerektirmeden gelip bu kongremize katılabilirler. Hatta bizi tanıyorlarsa, bizi biliyorlarsa, yapıyı, PKK'nı biliyorlarsa elbette kuruma üye bile o üye olabilirler. Üye olduktan sonra yönetimlerimize aday bile olabilirler. İmkanı olanlar o nedenle gelsin istiyoruz. Gelemeyen arkadaşlarımız da şu an bizi dinleyen, sesimizin ulaştığı bütün arkadaşlara, bütün Orta Anadolu Kürtlerine de bulundukları ülkelerde şunu söylüyoruz. Bizim 8 tane ülkede zaten aktif çalışma içerisindeyiz. Oradaki arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz. Eğer onlara ulaşamıyorsanız da bizim bu adreslerimiz bellidir ki Pekan diye girdiğinizde karşınıza en azından mail adresi çıkar. Oraya yazacağınız bir maille biz size ulaşırız ve insanlarımızın bize ulaşmasını istiyoruz. Şimdi aslında birçok arkadaşımız bugün bütün itibariyle biraz buna değindik. Evet biz bu 10 yıl içerisinde istediğimiz seviyeye belki ulaşamadık örgütlenme, örgütlülük açısından ama bunun yanı sıra da birçok şeyi yaptık, yapmaya çalıştık. Elbette bu eksikleri bundan sonraki süreçte de tamamlayacağız. Yani işin şöyle bir yanı var, bunu göz ardı edemiyoruz. Her alanda olduğu gibi Orta Anadolu Kürtleri içerisinde de farklı siyasi görüşler var, farklı bakış açıları var. Artı en büyük problem gerçekten çok dağınık olan coğrafyadan kaynaklı. Yani bugün biraz önce Erdal bu arkadaşımız Norveç'ten bahsediyor ama Norveç'in bir ucundan bir ucu iş arasında gidip gelmem bile ayrı bir dert. Herkes bir şekilde tabii ki hayatını da idame ediyor. Öyle olunca ulaşmakta çok zor. Bu nedenle diyoruz her ülke kendi yapısında, kendi ortamında biraz daha katkı sunarsa, arkadaşlarımız kendiliğinden gelir bize öneriler sunarlarsa ki bugünkü bu canlı yayınımızda bile altyazılarda gördüm birçok arkadaşın çok güzel önerileri de vardı. Kültürel anlamda güzel öneriler de geldi. Elbette biz de cumartesi günü bunu kongremizde orada biraz daha detaylı bir şekilde değerlendireceğiz, tartışacağız. Bunların hepsini karar altına alıp önümüze hedef diye koyarak bu çalışmalarımıza da devam edeceğiz. Bizim ulaşım kaynağımız aslında insanlarımıza ulaşımımız belki Pekan TV üzerinden daha fazla yapılıyor. Bu anlamda da insanlarımızın Pekan TV'ye gerekli önemi vermelerini, üye olmalarını herkes kendi sayfalarında paylaşırsa belki birçok kişiye ulaşmamızı sağlayacaktır ve birlikte bu mücadeleyi bir noktaya taşıyacağız. Teşekkür ederim. Spas Muzaffer. Kek Abdullah em gehiştin yani bername nêzikî saetkê berdewam dike em ê gêdin hêdê di berva tevabûne hernî ez dixwazim tu li dawî mesaja xê ji bo kongre tu bidî û bangawaziyê te çi ne ji bo wî be? Yani bangawaziya me yani li meydanê ye, xuya ye. Yani em dixwazin bi zimanê xwe deng bikin. Em dixwazin bi kultura xwe bijîn. Em tiştekî zêde naxwazin. Yani daxwaza me pir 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 daxwazeke pir pir dilnizm e. Niha hevalekî bi navê Saraç gotibû ya ne ev ke yani ne turanîzm e. Bi rastî turanîzm çing diwe yani Enver Paşa tam 99,000 eskerê Anadolî bir li çiyayê Allahu Ekber cemidand. Yani eskere şer nekir, neketin herbê. Ta 99,000 esker got ez her me Tirkiye Orta Asya'ya xelas kime esker birin li çiyayê Allahu Ekber 99,000 cemidinler. Yani turanizm tiştekî veng e. Li pişta me dewlet tune yani li turanizm ideolojiyeka yani milliyetçi ye ya dewletê ye li pişta me jî ne dewlet he ne tiştekî veng he. Em bi tenê dixwazin zimanê xwe deng kin. Kek Ehmed li Swêd li İsveç tam bi 69 zimanan perwerda zimanê dayikê tê kirin. 69 ziman. Yani grupek ji Afrika jî ware. Pênc kurkê wan bigihên hev li derekê, dewlet jê re mecbûr e mamoste bûne û perwerde pê de. Tam bi 69 zimana perwerde tê kirin. Yanî ji ve çi xirabî tê? Yanî ji xwe dibên ku yanî tu xerabî ne. Tam berovajî ve. Bilakis Swêd dibe ku însanekî zimanê xwe yê zimanê dayîkê nizane însanekî kêm e. Û ew însana va kuriknayê ku îro zimanê xwe nizanin vatandaşê min in, ez naxwazim vatandaşê min kêm bin. Lê em wiqas li zimanê xwe yanî xwedaniyê nakin. Yani ew imkanna hene. Ya tiştekî din bêm yani li salê 80 İnsan Hakları Derneği li İstanbulê ji insana pirs kirû. Gotû a niha ji niha şunda ez zimanê te yasax bikim te çirekî. Yani hen insanan gotû ez ê xwe bikuşim. Hen insana gotû ez ê vî welatî terk kim herim. Yani va zimanê me ye em yani li ser ve niqaşek li ser ve tên kirin em bi hin tiştan ve tevlî hev nekin. Na em zimanê xwe dixwazin derkin. Zimanek Xwedê dayî me, zimanek me di nav malbata xwe de êvîsî em denkin. Va tiştekî pir pir gotiye ew ke. Ne tiştekî insaniye, pir normal e yani. Pir insaniye. Yani niha hin ratibin nizanim işte yani turanizme ez li hember wî hevalî nabêjim. Yani va pir tişta tê kirin ne tiştekî wisa ye. Yani li İsviçre çar ziman te çar zimanê resmî hene. İsviçre parça tu ye. Na Belçika se eyaletin nizanim du zimanin parça tu ye. Kanada wenge parça tu ye. Na yani êdin gerek insanê me xwe ji van xelas ke. Xwe ji van xelas ke û kongreya me jî wek hevalan jî gotî em dixwazin yani Kurdan Anadoluyê Kurd û yê ku gotî yani heqê insanan qiymetê didinî giştik dikarin warin kongra me. Warin û pêşniyara xwe bikin. Önerî çi ne? Bikin pêkan bike. Warin pekane de ci bigirin. Yani bibin üye, bibin îdareciyê pekanê. Daxwaza me ew e tiştekî ku em zêde dixwazin tune. Yani gerek ew mesele pa aliyekî yani pa awayekî qanûnî ware ava kirin. Ez bi vî şeklî tuwêm kongre inşallah serkeftî derbas be tabi ev jî yani pa ew kama tu gotî bi xîreta me tu. Ez spas dikim gotinê min dawî ev in. Ez jî dikarim gotinê xwe dawî bêm. Hinek na deqekî na tê ser dawî têk bî dasta çikî. Em ê çengî dewam kinî ji ber ku pirsê hene hinek pirsên mühim jî hene. Ez dixwazim Mizefer bersiv bide pirsê ser ekranê û pirseke din jî hew yani tu yê gencê ji me dûr dikevine ê nene xuya kirin işte tu jî ekranê dixwînî ê Eletîn Aslan Boğa jî yani ez dizanim va problemeke pir mezin e bo genca tu dikarî hinek tişta bî derbarê vê de Mizefer. Mizefer? Yani denge te ate birinî tu cemidî tu kesî jî nebîste ez vê me. Ha, bu Fahri Akın da yazmış. Sesim geliyor mu şimdi? Ya değil. Ha, Fahri Akın da yazmış bu ekranda gördüğünüz yazıyı gençlerin giderek dilinden uzaklaştığını ve görünmez hale geldiğini söylüyor. Nesillerin kimliklerinden uzaklaştığını söylüyor. Bununla beraber şey de Aslan Boğa da aynı şeyi söylemişti. Bu bir genel sorun Kürtler açısından. Ne diyeceksin bu konuda? Evet, yani maalesef biraz bu son dönemlerde özellikle bu son 4-5 yılda 4-5 yıl içerisinde. Belki ağırlıkta İskandinavya ülkelerinde yani Danimarka, İsveç'te çok ciddi problemler yaşanıyor. Gençler çok büyük yani biraz belirli güçlü devletler. Bunun içerisinde Türkiye'de var. Yine işin dini grupları işte bu Fethullah Gülen çevreleri oradaki kitleler içerisinde sorun sadece biz Orta Anadolu Kürtleriyle alakalı değil belki ama Danimarka ve İsveç'te çok yoğun bir şekilde hem o çete grupları hem de bu dini gruplar bu gençleri biraz da artık tatmin olma seviyesine belirli bir doygunluğa ulaşmış bir gençlik kitlesi var. Bunların önündeki bütün imkanları yani arabasından tutun, telefonundan tutun, hatta yasaklı maddelerine kadarını ki belirli ülkelerde zaten belirli oranlarda belki serbest de satılıyor. Hem ortamdan hem kültüründen alıp uzaklaştırıyor. Belki konuşmamın te başında ben yüzünden bu sefer de bizi bütün kültürümüzden ediyorlar demiştim. Bu belki Danimarka'da en az iki tane seminer de vermiştik. Bu konuyu daha böyle akademisyenlerin diliyle anlatmıştık topluma. Ama biz bu konuda evet eksik kalıyoruz. Belki daha da geliştirmemiz gerekiyor. Yine belki soruyla bağlantılı olarak şunu belirteyim. Biz belki konuşmalarımızda dile getirmedik. O çalışmalarımız daha tamamlanmadı ama elbette biz PKK'nın birinci önceliği işin Orta Anadolu Kürtlerinin bu kültürel olgusunu ortaya çıkarmak, muhafaza etmek, korumak. Yani bunun için biz bugüne kadar mesela şu anda önümüzde elbette bir proje var. Proje Bervil Gündeme Giyo Halıp Xaçe dikirin. Mesela halı, kilim, bu şekle van, renge van, ilmike van, van, bu gotine van, giya amena beraf dikin. Xêr ji vana klamek heta îro derneketini em ê giya beraf dikinî. Yine bizim bölgede kullanılan deyimler, işte atasözü tarzında olan deyimlerin hepsini biz bir araya topluyoruz. Yine Orta Anadolu Kürtlerinin kullandığı ama genel Kürtler içerisinde çok az bilinen belki yüzlerce kelime tespit ettik. Şu anda bizim kültür komisyonumuz belki bir yıldır bunun üzerinde çalışıyor. Elimizde uzunca da bir liste oluşturduk. Bunu büyük bir sözlük halinde tekrar biz de bastırıp insanlarımıza sunacağız ve bu kelimelerin de Kürtçe sözlüğü içerisinde de geçmesi gerektiğini, çünkü bu kelimeleri de Orta Anadolu Kürtlerinin kullandığının en azından çalışmasını yürütüyoruz. Yani yine şu an aklıma gelmeyen buna benzer birçok çalışma. Biz bu dil kurslarıyla ilgili elbette birçok burada birçok ülkede çalışma yürüttük. Ama biliyorsunuz ki Avrupa'da belirli şartlar var. 14-15 öğrenciden az olduğu zaman kurslar açılmıyor. Ama yine de devam eden yerler var. Bu elbette unuttuğumuz bir şey değil. Yine biz sayfamızda Kürtçe dil kursu tarzında görsel yayınlarımızı sürekli devam ediyoruz. Bu sürekli de devam edecek. Yine çocuklar için çizgi film tarzında bir projemiz var. Bunlar ileriki süreçte yavaş yavaş hepsi ön plana çıktığında bu kültürel boyutu insanlarımıza yansıyacak. Ama bunun için ben yine başta söylediğime geliyorum. Bize arkadaşlarımız hangi konuda olursa olsun sesimiz kime ulaşmışsa sizin bölgede mesela eskiden oynadığımız oyunlar, çocuk oyunlar, mahallede oynadığımız oyunlar veya cerroklar, bunları bir CD'ye, bir telefona kaydedin, bize ulaştırın. Bize ulaştırın ki biz bunları bir araya toplayalım, çoğaltalım, tekrar halkımızın hizmetine sunalım ve bir de bunlar bizde arşivlenmiş olsun ki bir sonraki nesillere bırakabilelim. Yine kültürel anlamda son dönem işte Kulu'da mesela en azından bir dernek açıldı, belirli bir çalışmalarda yürütüyor. O anlamda da arkadaşların bizden talepleri, bizden istekleri olduğu sürece onların yanında da yer almaya çalışırız. Yine bu tarz açılabilecek bizim Orta Doğu'da yani Orta Anadolu'da Cihanbeyli'de veya Kırşehir'de veya Aksaray'da buna benzer girişimler olduğu zaman bilsinler ki bir kurum olarak biz varız. Bize her konuda biz de onlarla birlikte bu çalışmaları rahatlıkla yaparız. Onun dışında Alaaddin Arslanboğa'nın sorusunda biraz sanki oradaki Kulu'daki örgütlenme ama şu an oradaki örgütlenme bizim değil, PEKAM bir siyasi parti değil, biz bir sivil toplum kuruluşuyuz ve kültürel anlamda bütün Orta Anadolu Kürtlerinin derdine yetmeye çalışan bir ortam. Çok daha farklı istemler var. Biraz önce demiştim bizim toplumumuz şu an özellikle ülkede kalanlar yaşlı bir grubumuz kaldı. Yani deba ve memana ama avnajiyi şest hefte saline de per malada ya kalikime ya pirikemaya altı şey huzur evi tarzında talepler var. Ama tabii gücümüz neresine ne kadarına yetişiri bilmiyoruz. Biz de arkadaşlarımızla tartışıyoruz. Bütün bu sorunları ancak birlikte olursak başarabiliriz. Belki uzattım. Teşekkür ederim. Daha aklıma gelenler var. Sağ olasın. Evet, teşekkür ederiz. Bu ve agahiyete. Ez dixwazim birêz Elî Fuat vê bipirsim. Lingî me welatî pir kêm e. Ji bo wê tu proje hene pêşerojê de çi warê kirin bi dîtina te ji bo welat jî rêxistin bibe, ji bo welat jî em pêkane ew bikin li wir xuyakirin bidin. Em pevî avayî bên kerem ke Elî Fuat. Ya zatı aslında têkiliyê me welat ra hiç yani neqed yani tim her tim heye. Yani belki heval bizanin yani hilbijartin çêdibe ya jî komelin çêdibe, festivalin çêdibe ya jî işte xizanî çêdibe. Em ê tim wana ra yani dilê me jî wana ra ye, heşê me jî her tim wana ra ye. Tabii belki sanê me taybetî ve bizanibin pekan hereketik ya jî saziyek legala meşruye yani me ev pekan mesela Almanya'ya me ava kiriye Almanya pekan ez bêjim serbest xwe ji Almanya jiyan dikim yani gemayên nützük dibêjin dernek kamu yararlılığı hakkı yani nadin herkesi ama dayîne pekanı yani ev kanunê Avrupayê em li vir jî meşande didin. Ji bo wê jî hinek Kurdan Anadoluya navîn de taybetî hinek tirs heye. Yani tirs çi ye? Devletik ceberrut heye. Devletik yani hakikaten kes yani taybetî insana tirsandı tede. Yani işte insan me tere izine tirsa wî heye tiştin were sere wî. Yani çünkü devletik wek me gotî devletik yani karaktere wî de demokrasî tune ye. Wî alî de tabii hinek sıkıntı heye. İnsanê me jî hinek tirs heye ama pêvajoyek nû jî dest pê kiriye. Ya din jî wek min gotî pekan wek işte em bênê saziyek demokratîk e herkes jî qebûl kiriye hevalê me yî rêveberiyê de çî digirin jî terin Tirkiye ten terin gund ziyarete dikin te wî alî de jî tu sıkıntı tune. Yani ev tirs jî zatı yani em bêjin mesela aha duh nepêr belki heval xebere guhdar kiribe işte meclise da bijî serok apo slogan jin meşiyan çend roja ji bo eben özgürlük yürüyüşü pişta wê jî slogane bijî serok apo avêtin. Yani pêvajo weqes hatiye guhertin ki insanê me gerek va tirsa holê rabe. Taybetî insanê me Avrupayê vî alî da han yani vî alî da hinek zaafê wî heye. Ez dibêjim em ser bana gere bazin Ahmet pirsata çi bû ku kusura mesela berî wê min ba gotibû. Li welat em ê li welat li welat têkiliyê me welat. Erê. Yani têkiliyê me welat her tim heye rastî ez bêjim. Vî alî da jî em dixwazin elbet. Mesela hevalê me Vedat li vir karê me pekane li bi derê dike. Yani wek çapemeniyê televizyonê de ji karî din meşandı dide. Hey ve gidin em her hevala ra dixwazin têkiliyê xwe pêk bînin ama heval bizanibin ki yani bê pekan. Tenê ser va hevalana jî nameşe. Yanî her heval mesela li vir pêşniyar tên kirin, rexne tên kirin, her gotin jî cîda ye lê gere werin yanî em xelsazî bikin, em xwe xurt bikin. Yanî wekî din xwe rêxistin bikin, wekî din çare tune ye. Wî alî de taybetî bangawaziyê min ew e ku yanî zata em ê ternî tenê welat jî işte em bêjin taybetî qûl û Cihanbeylî yanî girseyî însanê me bi dere ne. Aslında em dibên em Kurdan Anadoluya nabînin ama me xwe hîn berfireh nekiriye. Çend hevalê me işte em bêjin Balayê hene, Qirşehîrê hene ama tabî em dixwazin xwe bigînin her kesî lê her kes jî hewl bide xwe bigîne me. Wî alî de wek me gotî işte sibê em ê kongrê xwe bikin. Ew kongreyê Ewropayê lê her dewletê jî me xwe sazî kiriye. Mesela Pekan Almanya her me cîvîna xwe çêdikin, li vir şev çêkirin, em bêjin çend semîner ji bo cîwana hatin çêkirin. Em bêjin Danîmarkayê me du tane festîvalê mezin çêkir. Festîvalê duyemîn Kurden Anadoluya Navîn Her alî de ez bêjim hozan hatin pir ji xurt derbas bû, coş derbas bû. İşte em bêjin plan projen me jî hene. Vî alî de ez dawiyê dawî dikim mafê hevala jî zêde negirim. Sibê ne du sibê yanî roja şemiyê cumartesiyê saet 11 me plan kiriye. Heval heta 12 yani ala şveriş wana hebin jî hinek dereng jî werin ser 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 çava me werin ji bo ku em kongreyek xurt meşandi bidin, rêvebiriyek nû em dixwazin ava bikin. Vî alî de her kes dikare tevlî be. Gotina min dawî jî ma ev be. Ez hemû hevala jî silav dikim, rêzexe pêşkêş dikim. Heta niha me guhdar kirin. Spas. Spas xoş. Mendo Belci gotiye bana göre çok fazla olumsuzluklar üzerinde durmak doğru değil. Güzel Kürtçe yazan, konuşan gençleri öne çıkarın. Öğrenmek, konuşmak, yaşatmak mümkün olduğunu örneklerle daha etkili olabiliriz. Evde halen sadece Kürtçe konuşan çok sayıda aile var. Olumlu örneklerle de çok insanı teşvik etmek mümkün. Kürtlük sadece dil değil, Kürt gibi yaşamak da önemli. Kürt tarihi bilinci, Kürtçe müzik, halay, gelenek, görenek, Kürtçeyi bilmeden de Kürt gibi yaşamak mümkündür. Gotiye Mendo Balcı. Mendo me dixwast wer lê tu dibêjî ez nikarim bila careke din be em ji te jî hinek ew dibin zêdetir kar xebat dixwazin û hêvî dikin. Ez dixwazim vegerim kurtasî kısa olsun Vedat bir zahmet. Siz Kırşehir'de yaşayan bir Kürt olarak, Kırşehir'in bir köyünde yaşayan bir Kürt olarak çiftçilikle uğraşıyorsunuz. Ekoloji üzerinde duruyorsunuz. Oradan PKK nasıl görünüyor? Evet, öncelikle tekrar merhabalar. Şunu belirteyim, yani biz de dahil bu ilk 2 senelik süreç içerisinde belki PKK'nı çok anlatamadık, tanıtamadık. Ama bu son süreçte takip ettiğim kadarıyla gençlerde, Orta Anadolu Kürt gençlerinde ciddi bir istek var ve bir takip var. Yani bir sessiz diyelim, belki birebir şey olmasa bile bir takip var, bir istek var. Ben de buradan Orta Anadolu'da yaşayan bir Kırşehirli Kürt bireyi olarak özellikle bütün gençlerimizi PKK'na sahip çıkmaya, PKK'nı büyütmeye ve güç vermeye buradan davet ediyorum. Kongreye de bu ruhla, yani Avrupa'da kalan insanlarımız evet içindeler, takip ediyorlar, biliyorlar, tanıyorlar. Ama bu süreçten itibaren daha yerelden, daha köyden doğru PKK'na bir katılım, bir güçlendirme gerekiyor. Bu açıdan biz de yapacağımız önümüzdeki yeni dönemde yapacağımız yayınlarla daha çok insanlarımıza ulaşmaya çalışacağız. Daha güzel bir birikimle karşılar ekranlarda olacağız. Bunu da buradan müjdelemiş olalım. Evet, önemli bir süredir belki bir ara verildi ama biz uyumadık, ama geride durmadık. Sadece ciddi bir hazırlık var. Yani nasıl hazırlık var? yayınlarımız, yapacağımız programlara ilişkin planlamalarımız var. Bunu da buradan müjdelemiş olalım. Önümüzdeki günlerde daha dolu dolu güzel yayınlarla, içeriğiyle hem eğitici, öğretici, sorgulayıcı programlarla PKAN ekranlarında olacağız. Bu anlamda da tekrar herkesi saygıyla selamlıyorum. PKAN'ı güçlendirirsek, PKAN güçlü olursa asimilasyona karşı dirençli oluruz, güçlü oluruz. Bunun altyapısı da dil, tarih, kültür ve kimlik meselesinde, sanat meselesinde duruşla olur. Bunun için iyi ki PKAN var diyorum. PKAN'a tekrar bütün gençlerin güç vermesini diliyorum. Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Biz de siz, bu yeni dönemde sizden daha iyi programlar ve daha içerikli programlar bekliyoruz. Bunu dedikten sonra ez warim cem birêz Hozana Hêja Figen. Figen em hatin dawiyê ez dixwazim tu gotinên xê dawî bî eger bi dilê te ye tu dixwazî tu dikarî bi kilamekî dawî jî bikî eger te xwest te nexwest dilê te xwest. Tu muzaffer bi belkî te vev düetê jî bikin. Dengê te tune Figen, dengê te ne? Deng tune, hing deng tune. Aha. Ay no he. Bu. Tamam. Her herê bû. Strana min tim dimînî ê formata îşev jî formata axaftinê ye gerek ez jî li gor formatê biçim. Niha her keskî li ser çanda hunerê li ser em bînî xebatê PKANê û bangaziya kongre kirin. Ez tev li hemî gotinê hevala dibim. Yanî em niha di vê pêvajoyê de ne kî barê li ser milê PKANê li ser Kurdên Anatoliya Navîn hîn pir dibe. Ji bo çi? Çunkî Kurdên Anatoliya Navîn heya vê çaxê zimanê xwe, stranê xwe, çêrokê xwe parastine. Belkî ne bi rengekî nivîsandî be ema êdin tên nivîsandinê, pirtûk derketine, arşîv çêdibine. Hinek tişt ji riyê yanî em bîn di bin siyê PKANê de bû. Mesela di bin siyê PKANê de pirtûk hatin piştkirinê, pirtûk derketin, albüm derket, ew jî arşîveke pir pir mezin bû. Dîsa lê xwedîbûneke çanda hunerê heye. Ji bo wê jî bangamaziyê min hem ji bo hevalê me hunermend, hunermendê me Anatoliya Navîn tevlêbûna kongre, tevlêbûna çanda hunerê yek bixwazin gerçekten jî yanî her kesek li gor quwetê xwe, li gor em bênî hîstiyariyê xwe dest bike bin vî kevrî va kevre hîn zû hele, hîn zû berfere bibe. Ez dizanim yanî li pir dera belkî tê rexnekirinê jî işte çima vî karî nakine, çima vî karî nakine ya jî çima wisa nabe, çima wisa nabe. Bence tamam rexne bikin ji bo kêmasiya ama ger potansiyeleke pir mezin jî heye. Kurdê me Anatoliya Navîn potansiyeleke xwe wê qas mezin jî heye ku vî karî hinek be qadekî din. Hem bi rengî ciwana, hem bi rengî jinê, hem bi rengî çanda hunerê, hem bi rengî siyasetê, hem bi rengî yanî me wê rojê li Danîmarka me semînerek çêkir. Gerçekten semînereke pir pir nîtelîklî bû jî. Yek hatî li ser Anatoliya Navîn pirtûk nivîsandî yanî kokê me çi ye nizam çi ne çi ye. Kurd ji Amedê bû. Em bênî em şevê xwe çê dikin tenê em xwe bi Kurdên Anatoliya Navîn jî nekin sınır. Çunkî em gerek bibin kopriya her çar parçeyê Kurdistanê jî. Bûnî jî qismen. Ama însanê ku li ser vî karî dastin çiqas pir bûn, derfet jî wê qas pir fere dibin û alana xebatê jî wê qas pir pir mezin dibe. Hevala me heval Muzaffer behs kir li ser sözlüga Kurdî xebat meşandine. Hevalê me hunermend mesela em kom bibin em dikarin. Projeka din e çanda hunerê jî dest pê bikin. Em dikarin mesela em li kongre ji xwe re bi hedef kin. Em dikarin pir tiştê din jî bikin. Ji bo wê ji bo karê jinê jî wisa ye. Mesela ji bo karê jinê jî hevalê jin ê din hatine wê merhele ê din wata organîzekirinê, wata ku jin li cem hev bin ê din hatiye famkirinê. Bi rengê Leyla Güven de hate famkirinê, bi rengê Nagihan Akarsel de hate famkirinê, bi rengê wiqas hevalê me, bi rengê Gulan hate famkirinê. Ji bo wê jî yanê ê din dema tirsa xofê jî nema, him jî tirs xof heve çi ye. Ê din em ê din qayxiyê qayxiyê wisa biçûk nedin pêş, xwe ji xwe re nekin asteng. Bangawaziya min ji hemê hevalê vê bernameyê guhdar dikin, roja şemiyê werin tevle kongre bibin û xwe berpirsiyar bizanin û bi bersiv vê pêvajoyê bin. Spas. Spas xoş. Yani weng bû gotî tu kilama newî ama Muzafferî Muzaffer Şener jî gotî Muzaffer tu kare bê. Nizanim eger hûn nayêne xerse em dawî bikin bername. Bes hevalê Ahmet Almanya govendê bikişîne. Ez dibêm em hevalê heval Ozan Figen rica kin carek tir kurtayî jî be ma stranik pêşe em veng dawî bikin hîn baş e. Heval Figen Tamam. E tamam. Êk ez hînge dasta Figen ez hinek gotinên dawî bêm jê bişinda em ekranê ji te re bîlinê. Tamam spas. Dibe? Spas xoş. Tamam spas. Belê em gehiştin dawiya bernama bernama ke me xwestibû em tel 5 deqê bikin lê bernama wiqas baş bû kî him hevalêk tevî bûyî hevalêk li me mes kirî bi pirsên xwe bi nivîsê xwe bernama program geş û xweş kirin ji ber wê me dirêj kir. Hevala pir tişt anî zimên gavê dinê Fîgenê jî got li Danîmarka li Îsveç va hefteyek du hefte di ber vê me semîner çêkirin. Semîner li ser çi bû? Li ser Kurdên Anaçoyê kitabek tê çêkirin. Kitabê bi Îngilîziyê li Amerîka tê çêkirin. Mîmarê vê proje birêz Hecî Çewîk û Mehmet Gürses e. Xêr ji va hurdana deha akademisyen yek rojnamevan di derbarê Kurdên Anaçolê Navîn yanê ji bo Kurdên Anaçolê Navîn a Kurdên Anaçolê Navîn kî ne lek derê dijîn çi dikin yek maqale yazmiş kirine û nivîsandine va maqalanê jî bi Îngilîzî wergerandine Îngilîzî an jî bi Îngilîzî ye û êk jê bi şinda jî wek kitabek ware çêkirin. Kitabê li serî sala 2026 hazir be. Yani axtêk tu veng mestikî qalê vî îşê dikî mînak îşekî biçûk xwe dike na ji ber ku niha Muzaffer jî gavê din got em 500-600 hezar însanên Kurdên Anaço Navîn li Ewropa ne. Muzaffer got got axtêk terin gund yekî Îsveçê den dike yekî Danimark yekî Almanca yani ê bi hev re bi şinak ne bi zimanekî den kin. Ama em ê tu zanin kî giştikê bi hev re bi Îngilîzî den kin û ev fêm jî bikin. Ji ber wê va kitabê tê çêkirin ji bo me wek konferansa li Parlamena Ewropa û wek leger fîlm muhîm e. Em li vê dere spasiya va akademisyana va însanek ku ked dayî, emek dayî va kitaba hazir kirinî spasî wan dikinî. Min got ez dixwazim ez vê bêm ku ve rind were fêm kirin. Hevala giştka got ez careke din dubare dikim. Em rokî şemî yani rokî cumertesî saet 10:02 li bajarê Grevenbroich Alman Almanca min ji nêrind ama nêzîkî Grevenbroich em ê li wê dere kongra Pekanel dar dixin û di heman demê de eynî wextê de 10 saliya avakirina çêkirina Pekanê pîroz dikin. Em li benda wan e kesîk li derdora Düsseldorf, Duisburg û Kölnê dibîne em we giştika dawet dikin heval û dost û hogir hûn gî bi xêr bi silamet werin kongra me û heta bernameka din bimînin di xweşiyê de ez we û hozana hêja birêz Fîgenê bi we re ew dikim dibêjim ser ekranê dihêlinim. Spas. Di ber malê me ra meremê o dilê rezî li pê te o serî te radime arî sêle o binar binar tu heramî serî te radime arî sêle o binar binar tu heramî binar binar tu heramî li ber heciya qenagerî canî eşê mame gewr şanabî binar binar tu heramî mere mehele xeme pesine me duxe her çar peza hîn xweş nebiye şûna geza binar binar tu heramî hîn xweş nebiye şûna geza binar binar tu heramî.